Guhdarên Hêvî FM silav û rêz û dema we xweş be di xelekeke nû de ji koşeya êtîkê û mijara ku îro em li ser biaxivin gelo têkiliya mirovan bi cîrana re gerek çawa bê? Guhdarên hêja pênasîna cîrantiyê li gorî olan û yasayên mirovatî û êtîkêt bi yek rengî tê gotin ku mirov rêzgirtina cîranê xwe bigire, her wiha mafê cîranan li ser cîrana heye, lê gelek jê vê yekê pêk nayînin. Guhdarên hêja çend xalên giring hene di têkiliyên mirovan bi cîrana re û gerek kayê mirov ji wan hebe. Xalek jî gerek mirov otombîla xwe li pêşiya mala cîranê xwe nerawestîne ji ber ku ev yek gelek cara zererê digihîne cîranê mirov. Dema ku bermîlên qirêjê nêzîkî malan be, nabe tu qirêja mala xwe bavêjî ji dervey bermîlê. Ji ber ku wê di encamê de bêhn belav bibe û pisîk û kêzik zêde bibin û ev jî rêzgirtina cîrantiyê gelkî kêm dike. Dema ku mirov bixwaze hinek kar di mala xwe de bike wek xirakirin û guhertin, avakirin, pêwîst e tu destûrê ji cîranê xwe bixwazî berê tu dest pê bikî. Ji ber ku ev kar wê bi dengek bilind be û baş e ku tu pêşiyê destûrê ji cîranê xwe bixwazî. Guhdarên hêja nabe ku tu zarokê xwe bihêlî li cem zarokê cîrana demek dirêj û di heman demê de nabe ku tu dengê televîzyon û misecele gelkî bilind bikî bê ku tu haj rehetiya cîranê xwe nebî. Guhdarên hêja dema ku tu bi bûneyek mezin çêbikî di mala xwe de gerek tu cîranê xwe vexwendî bikî li ser bûbûneyê û pêwîst e tu haj cîranê xwe bimînî. Guhdarên hêja nabe ku tu bi rêya zemûra otombîla xwe bimînî li benda yek ji malbata xwe. Ji ber ku ev kiryar li dijî rehetiya cîrana tê û li dijî zewqa giştî. Silavedan ji cîrana re tiştek gelkî pêwîst e û her wiha gelek giring e ji bo girêdanê û hezkirinê bike di navbera mirovan de. Guhdarên hêja û delal û di dawiyê de Têkiliya ku mirov bi cîrane re bike ne mijareke ku mirov bikaribe biaxive li ser di valahiyeke piçûk de. Lê armanca yekemîn ji êtîkêt ew e têkiliya mirov bi kesên dî re da ku mirov bikaribe razîbûna wan werbigire. Û bêgoman cîran ew in yên sereke û giring û hêjayî ne ku mirov razîbûna wan werbigire. Guhdarên hêja û bi van gotina em gihan dawiya mijara xwe ya îro ji koşeya Etîkêt ta mijareke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.